Belê gelî temaşevan ez dixwazim ku îro ji we re mijarekê, meseleyeke ku qewimiya ji we re dixwazim bibêjim. Sibehekê ji sibeha em rabûn rovaya ji ber xwe ve ji nav roza tir hatiya behî, fistiq, wîz, findiq ji deverekê hatina taw, derzî, werîs, benik ji deverekê hatina em rabûn li ser serê ban em çûne ser banê xwe. Ku ev beniyê ha yeko yeko yek hatine vebûne. Çilo bo çawa bûye em ji wan re heyirî. Me got çilo me kes nedîtiya. Gona xwe vana ji ber xwe ve çêbûne. Behîv ji der ji ber xwe ve ji deverekê hatin. Û ji ber xwe ve ew behîv yeko yeko şikestin. Tirk jî ji ber xwe ji nav reza hat. Û ji ber xwe ve hate esirandin. Û kete sîtilekê de. Û agir kete binê wê sîtilê de û ard û zad kete nav de û bû hewdel û ew bihî bi tava bi dar ve bûn û çûn di nav wê sîtila hewdelkê de bûn û bûne benî. Şekê halo qewmî li welatê Torê. Ev tişta anê gelo bi serê kê dikeve ev tiştê ku niha min gotî bi serê zarokekî jî nakeve newno. Lê belê bi serê van kafir û ateîsta dikeve ku bê ha ev lipa tirh ha ev werşiyê tirha lipo lipo min ê çilo pê ve çêbûye. Gavan bê wela ev tiştê hene ji ber xwe ve çêbûne kes bawer nake. Lê got bê ev tirh Xwediyê vî tirhî Rebbê alemê ê ku çêkiriya. Ev beniyê me heta ku çêbûn bi destekî çêbûn ewî dest kê çêkir. Me dane ber tavê tav go nebê. Me daye ber wê tava ku Xwedê Teala çêkiriya li ber wê tavê hêşik dibe. Ew bayê ku Xwedê Teala çêkiriya li ew ba lê dibe heta ku ziwa dibe. Avana hemû nîmetê Xwedê Teala ne. Em van nîmeta nabînin. Destê me wilo museîd e jê re ku lipo lipo tu jê kê û tu lipo lipo tu bixwî. Êna ev Rebbê henê ku evqa nîmet ji me re xuliqandina. Ma êdî ne heq e ku em qanûna wî, şerîeta wî û pêxemberê ku ji me re şaniya qebûl bikin û anayasa wî, destûra wî, qanûna wî ji xwe re qebûl bikin û van qanûnê beşerî weke laîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê û van fikirê pûç û batil em red bikin, em înkar bikin. Avana eserê Rebbê Alemê ne. Eserê ku însan çêdikin dibînin lê eserê Rebbê Alemê nabînin. Avana wê werine xwarin wê bixwin zewqa wê, tehma wê, şîraniya wê, vîtamîna wê gelo avana ji ber xwe ve çêbûn. Bi wê dara bihîvê ve ev bihîv ji ber xwe ve çêbûn. Bi wê dara findiqê ve ew findiq ji ber xwe ve çêbûn. Bi wê dara gwîzê ve ji ber xwe ve çêbûn. Ev tir ji ber xwe çêbûn. Şikir nakin wê herin vî tirhî wê bikine eraq, wê bikine îçkî. Ya vî tirhî bike dims. Helîlê jê çêka, pastîqê jê çêka, rewaqê jê çêka, eqîrê jê çêka, beniya çêka, wîja çêbika. Tişta helala bêçi heye, esîrê çêka, hewdelkê çêka, birinczerê jê çêka, sed texlîtê helal jê çêdibin. Em qîma xwe bi va helaliya nahênin, em ê herin wê eraqê wê şehm û siqûmê îçkiyê em ê jê çêbikin. Eraq û qumar avana pîs in ji emelê şeytan in. Divê ku em xwe jê dûr bikin. Belê gelî temaşevana. Divê ku em şikrê nimeta bikin. Şikrê nimeta çi ya? Ku her nimetekê em di cihê wê de bişuxulînin û xaliqê wê nas bikin, qanûn û nîzama ku şiyandiye em jê re teslîm bibin. A bi wê çêdibe. Em dibêjin yaw divê wekî ku tu behsa kafira dikî tu naxwe teknolojiya wan sinetê wan neşuxulîna. Ê ez jî ji we re dibêjim wekî ku hûn qanûna Xwedê qebûl nakin, wekî ku hûn şerîeta Xwedê qebûl nakin, de hûn jî naxwe vê tirhê Xwedê Teala nexwin. Ev behîvê ku Xwedê çêkirine hûn dikine benî de naxwe wa behîvê Xwedê wa findiqê Xwedê wa gwîza nexwin. Vê oksîjena Xwedê Teala nedin û nestênin. Ava Xwedê nexwin, wê jî qanûna wî jî qebûl nekin. Heke hûn karibin. Va tiştê Xwedê neşixulêne tamam qanûnê jî qebûl nekin. Ma kê got hûn mecbûrê nimetê Xwedê ne? Êna Xwedê got hûn şerîeta wî, qanûna wî, Qur'ana wî, pêxemberê wî yê dawî Muhammed aleyhîsselatu wesselam jî divê got hûn.